گەمیên şerên Brîtanî nûbedariya perava Cornwall dikine û 6500 efserên polîs hatine belavkirin di demekê de ku Brîtanya xwe ji mêvandariya serkirdeyên Amerîka, Fransa, Almanya, İtalya, Japon û Kanadayê re amade dike. Kombûna Grupa Heft li Cornwall yekem geşta Joe Biden ya derve ye wekû Serokê Amerîka. Piştî 4 salan ji kêşeya pêwandiyan li seranserî Atlantik di dema seroktiya Donald Trump de Ewropa dê bi germî pêşwaziya Biden bike. Li gor şîrovekar Thomas Klain Brockhoff. Hewla nû avakirina baweriya wendabûyî li gel hevbendan ew di dilê ecendayê de ye û peyam diyar û zelal tê pêş. Klain Brockhoff dibêje şûnên daxan bi temamî sağ nebûne. Gumaneke demdirêj heye ku Joe Biden cuda be. Bêhnek be di navbera du serokatiyên netewperez de û Amerîka bo demeke dirêj hatibe guhertin. Li gel wê jî şîrovekar dibêjin serkirdeyên Grupa Heft dê bihêz yekbûnekê nîşan bidin di nava hejmarek astengî de. Creon Butler rawişkarê berê hikûmeta Brîtanîyê di Grupa Heft de niha li Chatham House. Saxbûna ji Covid bi giştî ew mijara sereke ye û tu dikarî vê di awayê pêşkêşkirina Brîtanyaya kombûnê de bibînî. Mêvandarê kombûnê Boris Johnson soz daye ku Grupa Heft dê alîkar be di vaksînkirina tevahiya cîhanê de berî dawiya sala 2020. Wergerandina vê gotarê li ser erdê pir giring e li gor Serokwezîrê berê Brîtanya Gordon Brown. Ez bawerim ne zêde ye em bêjin ku G7 ya înê ew pirsa jiyanan û mirinê ye. Ew ê biryarê bide kê were vaksînkirin û selamet be û kê bê vaksîn bimîne û rastî metirsiya mirinê be. Grupa Heft dê her wiha balê bide ser rûberûbûna guhertina keş û hewayê. Bazirganî û taksan jî dê serê ecendayê de ne. Wezîrên Darayiyên Grupa Heft hefteya borî piştgiriya planekê kir ku rêjeya cîhanî ya herî nizma taksan 15 sedî be. This bit is really quite revolutionary, as indeed Ev is beş bi the... rastî şoreşgerî ye. Rekeftina parvekirina mafên sepandina taksan. Ne tenê li welatê ku kompanî lê dimînin, belê li cihên ku kompaniyan lê dahatên mezin hene û taksên gelekî kêm didin. Gefa ji Rusya û Çînê li ser demokrasiyên Grupa Heft dê her wiha li Cornwall were gotûbêjkirin. Pirsa ku gel û welatên Rojava dê dikaribin rêbazeke hevbeş li beramber Çînê bibînin û gel û serok bidin di kara gutar û pêgiriyên hevbendên xwe yên Ewropî wergire. Her wiha ji bo armancên siyaseta xwe cihî ku bo nerîna wan nirxdar bin û bibin weberhênana ku ew di hevbendiya Ewropî de dike. Ev ji bo min pirseka mezin e. Hejmarek serkirdeyên Grupa Heft dê rasterast ji Brîtanya biçin Bruxelê ji bo kombûna NATOyê di şema bê. Serok Biden dê roja sê şemê bi serkirdeyên Yekîtiya Ewropî re kom bibe. Şîrovekar dibêjin armanca zincîra kombûnan ew e dûpatkirina li piştgiriya hevalbendan e berî kombûna Biden li gel heftayê xwe yê Rûsî Vladimir Putin çarşema bê li Cinêvê.